Ligor encamên Ajansa Anadolu'ye ku Ajansa Fermiya devlete ya ev diyar dike ku piraniya bajarvaniye hareketiye deste Dem Partiye daha aligiren Dem Partiye ji kesen ku Dem bengi xodana Dem Partiye u ev jî hatine ve pirozbahiye navenda bajar pekdinin le hezin evlekariye destur nadin wan u eriş wan dikin تو حال ما کردت بینی نهایی رو ما سیشم قازانچ کریه تو زانی فاشیزم devleti tedbini Çin milletet کرد haz نکرد خیبه خو haz نکرد بینی bak oba tavajın plastik mermiye tavajın haz نکرد enerjiye خو haz نکرد Evder navenda bajar waniye aliye ki aligirin Dem Partiye ku serkeftina Dem Partiye piroz dikin dixwazin pirozbahiyan pek binin aliye ki jî hezin evlekariye bi tomaya û bi mermiyên plastik êriş dikin û dixwazin wan belav bikin. Kelepçeli elleri, ayağında zincir var, haykırıyor giderim, zincirlerin şahıyla. Fatime Azançke, bizi her bizi de, Xda sahibe, Xda mazına, Xda yardımcı mebir. Rêveberên Dem Partiye û berpirsên hêzên ewlekariyên he di navbera wan da müzakere heye ku wan bûyera bitamirînin an jî aliyekê Dem Partî bikare pîrozbahiyên xwe pêk bîne û hêzên ewlekariyê jî êrişwan neke. Meylu çarda şaradariyi xwastandin wanî her waniyekî sadece hest ke van kulananda şahiye bike ama ew provoka dikin müdahale dikin ji ber wê jî ciwanên Kurdan jî bersivêtin wan taybet ciwanê da îro her çarda navçe jî hatin standin hazm nakin yani qebul nakin çünkü zordariye digotin heme dîsa şaradariyan bistînin milletê Kurd bersivek mezin da wan Bajarê wanê bajarê Kurdan babın bajarê xwe Qazanç Kurdistan peki bejne dünya bejne dünya ma bajarê xwe bo xwestandir ve dava têda peki ma heqê wan nîne tezahüratê ki bo keyf xweşê gelek razı kene hewa. Li gor encamên dawiyên Ajansa Anadolu'ye ji 14 bajarvaniyên wanê li gel bajarvaniya mezin 13 bajarvanî Dem Partiye destxistin. AKP tinê li bajarê wanê bajarokê Miksê şaredariyek tinê destxist. Pîrozbahiyên alîgirên Dem Partiye heya direngiya şevê berdewam kir û hejmarek zêde rûnişvan rojnamevan birîndar bûn û hin kes jî hatin desteserkirin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.